Kifte û qulên gorê. Merivekî pir timaye bûye, cara xêr û xêrat nekiriye. Rojekî li ber derî nan dixwe, jina wî jê re kifte çêkirine. Kifta dixwe merivekî di rê de derbas dibe, li çava dinêre dibê ji bo Xwedê wele ez rêwî me, eva 24 saetê jî min nan nexwariye, ez dikarim werim tevî te bixwim. Mêrik dibêje na tevî min nexwe, digire kiftekî dike nava parîkî nan di desta dê wan ji te re viya bixwe. Mêrik kiftê xwe digire jê re teşekur jî dike, pirê dikeve diçe. Demekî şûnda mêrik dimire. Mêrik dimire dikeve gorê, gora wî qul dibe, qul tê de agir tênê, vir da dinêre agir, wê da dinêre agir. Ji dergevan re dibêje ji bo Xwedê kesekî min ji vî agirê xelas ke tune dibê na. Li vê dinya hanê tenê emelê merva xêr û xêratekî merva hebe ew merva xelas dike. Ka bifikire divê te qet heyata xwe re xêr kiribû disekine disekin divê wele rojekî min kiftekî dabû yekî eceba viya dibe divê erê dibe. Ê divê ka çakim divê gazîkê. Mêrê di gazîk divê ya kifte ecele were. Hema dinêre kiftekî ket hundirê qebra wî. Divê tu çi dixwazî dibêjî tu dibînî agir tê van qula bigirê kifte dikeve qulekî deh qul vekirî dikeve qulê qula din dikeve qulê qula din. Ê mêrik canê wî dişewê di gaz dike kifte ha kifte kifte ha kifte kifte tê bavê me ez çi bikim kifte yek û qul sed hebin. Ez ê kîjanê bigirim kîjanê negirim. Ev ya jî pêkenîkî û dersekî jî însan yekî tenê be û hezar tişt bikevin stîyê feqîr ew dibêje divê ka ez ê kîjan bikim kîjan nekim yek ne didim.